Endamê Desteya Hevserokatiya Partiya Yekîtiya Demokratîk Aldar Xelîl diyar kir, zîhniyeta hikûmeta veguhêz ji bo pêşeroja Sûriyê xeternak e, ji bo wê DAIŞ niha bi fermî li Sûriyê dixebite. Li gorî agahiyên ku malpera PYD'ê parve kir, Aldar Xelîl êrîşa li dijî dewriya Koalîsyona Navneteweyî li Tedmûrê bi tundî şermezar kir û got, Di nava deh salên borî de hêzên koalîsyonê bi hêzên Qesedê re şerê li dijî DAIŞ'ê dan meşandin. Li gel wê tu êrîş an bûyerên bi vî rengî rû nedan. Ev yek dîsîplîn û hişyariya hêzên Qesedê nîşan dide. Aldar Xelîl bal kişand ser danûstendinên bi hikûmeta veguhêz re û wiha dewam kir, Hikûmeta veguhêz ne cidî ye di serxistina danûstendinan de û niyeta wê jî tune ku bi diyalogê peymana dehê Adarê bigihîne rêkeftinekê. Destwerdan û zextên derve li ser hikûmeta veguhêz hene û dixwazin bibin xwedî biryar di Sûriya nû de. Di dawiyê de Aldar Xelîl got, Komîteyên me yên danûstendinan amade ne, hin aliyên navneteweyî tevlî mijarê bûne û hewl didin danûstendinan bigihînin serkeftinê û em hêvî dikin bi aştiyane bigihêjin rêkeftinekê.